دو جوانên nûhatî ji lêstikvanên topapê li kampa Qoştepe ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê di maçeka xatirxwestinê de. Xatirên xwe ji dost û hevalên xwe dixwazin berê xwe didin Ewropayê. Di nava jiyana derbiderî û penaberiyê de gelek caran ji dever te bi devereke din yan ji welatekî ta bi welatekî din, welatiyên Rojavayê Kurdistanê derbider û penaber dibin. Hejmara herî mezin ji wan ji bo dîtina jiyan û paşerojeke xweştir cihên xwe diguherin. Hêviyên mezin ji xwe re hildibijêrin, carna hêviyên wan berev asoyan ve diçin. Carna hêviyên wan dicilmisin li derya û daristanên mirinê bêxwedî dimînin. Lê hewlên dîtina jiyana xweştir her berdewam e. Li kampa Qoştepe ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê du lêstikvanên Kurd yên nûhatî bi navê Elî Hesên Mihemed û birayê wî Umer roja duşemê êvarê dê ji kampa Qoştepe bar bikin berê xwe li gel malbata xwe bidin welatê Swêsrayê. Ji ber wê yekê, lêstikvanên kampê maçeka xatirxwestinê ji wan re ji aliyê tîma wan tîmeke din ve jê tîmên kampê encam dan. Ew maç dê dawîtirîn maçbe ji wan re di nav hevalên wan de ku ava bêhtir ji 5 salan e li wê kampê dimînin û li wir mezin bûne. Lêstikvan Elî ku xwedan behremendiyeke cuda ye û serkeftiye di lêstika topapê de ji kamîreya radyoya rêbaz re bi hestekî xemgîn nameyekê ji tîma xwe û hevalên xwe re bi giştî di hêla û xatiran dixwaze. ودي كحلم بدي أسهر حلمي خبصتينم وكهوال إن شاء الله ومر تخسير نكر وإن شاء الله سبوار تخسير ناكم وشواش بيرناكم وإن شاء الله ما فكر كان باخو أزواب بينم كابتن إسماعيل وي مدربة وي معلم مزنار بليزم مدري أسهر من أوروبا بس كحلم حلمي خبصتينم أزمة لعبة فوتبولي كرة القدم خدي مدري أو جورنا أوروبا أو جبنا كلاعبة كي محترف ومدري أو حياتك خبين. اسماعیل کپتین و راهینەرê tîma Newroz ya Topapê kampa Qoştepe wisa behsa Elî û rolawî di tîma Newroz de dike. Pêviyên xwe pê dide xuyanî. از اسماعيل احمد محمد مسؤولي فريقان نوروزم خدي از مستقبلي قلكي باش تبينم وان شاء الله خدي بوفقينا وتفريق ده فريقنا يعني باش بو بنسوا علي شي قلكي باش بو وام ناخوازن هر بس ام تخوازن هر ويدي مستقبلي خبيني كلاعب كرة القدم ويعني ام وقتي درجي ام قلكي بير ده اسير دبن بس ام تشبكن افحالي دنياي وهر مستقبلي خبين. لەیستگڤانê ciwan yên nûhatî Siûd Efojî ku hevalê Elî ew ji destpêka niştecîbûna xwe li kampê bi hev re mane û leyîstina û demeke dirêj bi hev re qedanne wisa behsa hevalê xwe dike. والله اف 5 سال از علي ناس تكم ام هواله هف دوبم تشكاني ملعبه اخ حتى انا هيك بوقيا ما في قاس وقت ما بحبر جيت وعلي لعبك مستقبليها ان شاء الله ودركفه وعلي لعبك مهاريات مستقبليها. وەک piraniya zarok û ciwanên nûhatî ji nifşê xwe Elî û birayê xwe zarok bûn hatine kampa Qoştepe û lê niştecî bûn sibe jî dê berê xwe bidin welatê Swêsrayê. Hêviya Elî jî ew e ku bibe lêstikvanekî navdewletî û eşq û behremendiya xwe bi Topapê berdewam bike û navê xwe û welatê xwe jî di nav stêrkên cîhanî de tomar bike. Ji kampa Qoştepe, Elî Omer, Radyo Rêbaz.